Ev ala min çêkir aleke mezin ala Kurdistanê 10 rojan berxweda li cem min. Erê malê min çûkî çûk bû lê dilê me jê re mezin bû. Me yanî çikî zehmetî me kişand lê bes ala me ye em gelekî pê kêfxweş bûn ez û malbata xwe û ez û zarokê xwe ev jî zarokê min min re alîkar bûn ku me 10 rojan va ala dirû. Û al jî bi xwe 330 metre qumaş e. Dirêjiya wê 100 metre, pehniya wê jî 4 û 70 santîm e. Yanî sêrka wekî Almanan gotî 5 metre in. Û bi xwe al jî yanî mecbûr Newroza mezin çêkir. Aleke mezin Newrozeke mezin e. Hunermend bi dengê xwe û rojnamevan bi zimanê xwe û ez jî bi ta û derziya xwe em alîkarî vê Newrozê bibin ku em karibin vê Newrozê bi hev re li Bonê pîroz bikin û ez vê alê jî diyarî hemû Kurda dikim her çar parçeyê Kurdistanê. Wek hûn hemû zanin Newroza me nêzîk dibe û em kêfxweşî hemû ban we dikin werin Newroza Bonê pîroz bikin bi me re. Wek hûn dibînin min cilê û bergê xwe yê Kurdî min kiriye û Newroza we hemû pîroz be. Me cil û berê xwe ji Başûrê Kurdistan anîn û me kara xwe kir û me dirûtin û me bi xwe dirûtin cilê xwe û xortê me jî cilê xwe ji wê re tewsiye kirin ji Başûrê Kurdistanê hemû gihan hemdillah û em lêviya yê rojê ne roka gelkî xweş bê em bi hev re derbas kin. Em bi hêvîn in ge îsal nemûne be ji bo salên tên ge her kesî xwe lê bibîne, her kesî xwe bibîne xwediyê vê rojê ji bo na ge em karibin nemûnek ji hemû sala re bên û em karibin suretekî xweşik, wêneyekî xweşik bidin li ser kurdayetiyê li diasporayê. Em dibêjin karê siyasî em ji vê rojê cuda dikin. Karekî sivîl e, karê hebûnê ye, karê Newrozê em dibêjin her Newroz em dikarin giyanê kurdayetiyê nû bikin, nûjen bikin û em karibin karê netewî nû bikin di hundirê xwe de, di giyanê xwe de.